دادگاهک بلژیکی بریارک حکومی بورگرتنا 6 زاروکن بلژیکی گو تevlî Daişê bûbûn red kir. Goveyekê Belçîka jî wergirtina çekdarên xwe yên ku tevlî Daişê bûbûn red dike mîna welatên Almanya û Fransa û Denîmarkê. Beryana haw li ser daxwaza du jinan ji bo vegerandina zarokên wan yên ku li cem Daişê bûn û niha li kampa El Hol dimînin. Biryarek hatibû derxistin ji bo pabendkirina hikûmeta Belçîkî bi wergirtina van zarokan. Lê dadgeha Belçîkî ev yek red kir û rêgirî li civecîkirina vê biryarê kir. Beryana hajî serokê Frensî daxwaz kiribû got çekdarên Frensî yên ku tevlî Daişê bûbûn li wan welatên got tawan têde kirine werin dadgehkirin. Hevdemî radestkirina çekdarên Sûriya Demokratîk ji hejmarek çekdarên Frensî ji bo hikûmeta Iraqê. Her divê mijarê de serokê Iraqê Berhem Salih ragihand bû got ew ê wan çekdarên Frensî li Iraqê dadgeh bikin li gorî yasayên Iraqî. Lê serokê Frensî ev yek red kir û ragihand got ew ê daxwaz bikin got biryara sêdarkirinê gul Iraqê tê bikaranîn bikin zindankirina heta hetayê. Hindeke çavdêr û bepirsên Iraqî nerazîbûna xwe li ser daxwaza serokê Frensî bi guhertina yasayên Iraqî diyar kirin. Got bi gotina wan ev yek destkariyek e bi serweriya Iraqê. Her wiha rexnel dadgehkirina wan çekdarên biyanî li Iraqê kirin. Got bi gotina wan pêwîst e ew çekdar yan li welatê xwe werin dadgehkirin yan jî li cihê ku lê hatine girtin werin dadgehkirin. Ev lev û tevger tê piştî banga serokê Amerîkî Donald Trump ji welatên Ewropî re ji bo wergirtina çekdarên xwe yên ku tevlî Daişê bûbûn û reddikirina piraniya welatên Ewropî ji vê yekê re mîna Almanya û Denîmark û Belçîka û Fransa.